rojamaya îro hemû qehreman têkuşer, fedekar û renîşanderên me ên hêja Roza Luxemburg, Sekîne Cansız, Şîlan Kubanê, Susin Birhar, Yusra Leman Şweş, Arîn Mako, Gülistan û Hîro bihatinan û bi hezaran têkuşerên ku me navê wan nenivîsiye berêzdarî bir tînin em sûz didin ku em ê dûza wan hîn mezintir bikin. Wek tevgera Kongrestar ji avabûnê heta niha li ser mîrasa berxwedayî ne kesê ji bo azadî berdêl dayîn em meşiyan û mezin bûne. Em xwedî li ket û berxwedaniya wan derketine. Îro jî li dijî zihniyeta cihadîst bi hemû hêza xwe a siyasî, polîtîk, civakî ev têkuşîneke pê hempa didin meşandin. Zihniyeta serdest sed sala 21 de di şexsê cin de gelekî êriş li ser civakê pêkanîn. Li her deverekê Kurdistanê siyasetekî cuda hate meşandin. Îro li Sûriyê jî bi rejîma ku anîne ser hukm ve siyaseteke rast ku li dijî ku jinê hedef digire û jinê bê îrade dihêletê meşandin. Em viya şêmber jî di kanûnên ku têne derxistin ên li dijî îradeya jin di siyasetê de qadên jiyanê ên din de rênedayîna jin heta derketina jin a derve cilûber de zextên ku li ser tên kirin dibînin. Di Sûriyê de îro zihniyeteke wisa tê meşandin ku çaxa navî jî bihûrandiye. Ji aliyekî pergala me a rêveberiya xweser bi hemû hêza xwe ve û bi têkuşîneke mezin ve dixwaze jinê bi îrade bike û ji bo wê jî hewl dide ku ji milê din ve pergalekî ku ji hêla cihadîstan ve tê meşandin ji bo ku jinê hîne zêdetir têxînin bin erdê ji civakbûyînê qut bikin hewldan dikin. Em jî dizanin ku erkên me di vêderê de pir mezin e û rûla ku me dayî ser milê xwe jî pir giran e. Desaladariya taybet van salên dawî zêdetirî li ser ûlperestî û zayînperestiyê kar kirin. Taybetî jî ji bo ku zayînperestiyê kûrtir bikin, ev beşên İslama radîkal Kurdî rûl kirin. Li Afganistanê Taliban li Sûriyê heteşe ji ber wê yekê jî bicihkirin û rê danê. Îro di şexsê van tevgeran de îradeya jin heta dawiyê tê şikandin. Bê nasname bê îrade tên hêştin. Bi zanabûn tên tirsandin. Da ku jin ji milê xwe de ji malê dernekeve. Eger jin xwedî rêxistin nebe neçar dimîne ku li beramberî kanûnên wan ên ûvane serî bitewîne. Di şexsê jinê Swêdayê jinê li sahilê me dît ku jina ku ne rêxistin kirî be rûbirûyê çi pêkanînan tê. Weger jin pêwîst e em viya baş bizanibin ku du dewlet piştgiriya azadiya jinê nake. Du dewlet jî naxwaze jin Kurdî îrade be. Ev di mînaka van deran de eşkere hatin dîtin. Taybet îsal jinên li Swêdayê li sahilê hatî qatilkirin û yên ku hatî revandin di bajaran de hatiye firûtin cihê şermezariyên mezinin. Ev şerma hemû cîhanê hemû mirovahiyê ye. Tenê ji bo van jinan nabe mabe jî pêwîst e jinên ku van kiryaran qebûl nakin jê acizin pêwîst e deng derxin. Bêdengî jî şermeke mezin e. Di çalakiyê de hêza xwekirina yek wê encamên berbiçav jî derxewilê. Başûrê Kurdistanê jî xwedî mîraseke berxwedaniyê ye. Em ji Leyla Qasim bigirin heta nîviyan soran hêrûbihatinan têkuşîna azadiya jinê de gelek berdêl hatine dayîn. Li hemberî vê berxwedaniyê jin li pergala dewleta Iraqê de jî xeteriyên mezin ji bo jin hene. Taybet van salên dawiyê kanûnên li dijî jinê ê bin navê ehwalê şexsî ku derketiye diden nîşandan ku îradeya jinê bi rêya kanûnan jî dixwazin bişkînin. Zayînperestiyê mayînde û meşru bikin. Dîsa
yasayên Iraqê de kurkirina zewaca temen biçûk û pirjinî heye. Li beraberî van pêkanînan em dizanin ku ji tu carî bêdeng namîne. Ji ber ku jinên li vê herêmê xwedî mîrasekî berxudanê êkev narin. Em di wê baweriyê de ne ku li vir û şin de jî wê rêxistinbûyîna xwe xurtir bikin û li dijî pergala dijminê jinê wê seknekî hîn mezittir nîşan bidin. Taybet di vê pêvajûyê de weke rêxistinên jin hêza xwekirina yek bersivekî herî mezin ê ji desthilatdariyê re ye. Em jî dibêjin ku bi wesîleya vê rûjê em weke rêxistinên jinan hêza xwe bikin yek û li dijî pergala zayînperestiyê seknekî bi encam nîşan bidin. Li hemberî van kiryaran em weke jinên Kurd bizanibin ku yekîtiya me wê çareseriyê esasî bi xwe re bîne. Ji ber vê jî ji cîhaneke demokratîk em yekgirtina jinê Kurd ava bikin. Li ser vê esasê em dîsa ve ji dil û can silav dikin û di berxudaniyê û têkoşîna we de serkeftinê dixwazin. Silav û rêzên şûreşgerî Koordinasyona Kongrestar 25 11 2025.